Koter mi diyarın analan, güldürsün betevalan, vez peşteki mali dünya var. Ey lice, ware bahu gulan, ware buhara rengin, derguşa merkhasan, dilana dile gellan, Lê li cê te çi gune kiribû? Ewrên reş û tarî girt ser te. Tarî kirin roja te. Heş kirin bah û gulîstanên te. Xem, kul, rojên reş tespê kir. Tev vala kirin, şewitandin û dişewitînin. O dişewitînin. Yandın, yanıyor, Licem ağlıyor, içimde gitler, nice gitler, içimde gitler, nice gitler, kayboluyor. Namal cedastre daykan, Dubare bu şehidun Dnaval cedastre daykan Dubare bu şehidun Aylicem, güzel ilçem Seni kanlar utansın Aylicem, güzel ilçem Seni yakanlar utansın Aydimen, manamne Zaruk bebamane Ey zalim Malice çi gune kiribûn Çawa dilê te dest da Lê licê xemgîn e Licê birîndar e Ah licê çi heyf Rojek ji dîrok e Sala 1978 Roj hilat Roja zer şewqa Xuda Kurdistanê Ronî kir roj hilat Roja va Bakur Başur Trejeyên xwe bera rojhilata navîn da Şiyar dibe Şiyar dibe Duwarên mêrxwasan gel şiyar dibe Bi qîrîn û hêzdeng dayê cîhanê Bihêvî be lice Dem nêzik ke Wê zarokên te bi perê azadiyê bifirin Rojên azad û ronî nêz bûye Dîsa wê şêm be buhara rengîn Biborîne Biborîne licê me biborîne Biborîne Aylicem, dilicem, jilecem Aylicem, dilicem